Niha jî ez bere xwe dime cem çalakvanê sivîl Pîrka li Kobanê da ku bêhtir zanyariyan derbarê we zeviyên ku hatine şewitandin li Kobanê û Girê Spî. Pîrka li Dembaş eger tê destpêkê de ronahiyê bixê ser wê çendê de ew zeviyên ku hatine şewitandin yê kîja deverê bûn ser bi kîja deverê ve bûn. Bi awayekî nêzîk mesaheta wan çiqas bû? Dem baş e, silav ji we re û ji temaşevanê we re. Gelek spas. Em em berê gî yanî ji Eyn Îsa de dest pê bikin. Em ê Eyn Îsa û Reqayê û Girê Spî û Kobanê û Mimicê de li va derdora çi şewitandinê erdê çêbûne em ê gî bibêjin. Ên Îsayê berî bi du rojan gundê Seydayê û Meelka û Ulcimêcim û Raşidiyê û Dibis. Lê duhu û îro gundê Mişêrfa û Xalidiyê efa gundana erd tê de hatin şewitandin lê mesaheta wê yanî ne xuya ye ji ber çima? Ji ber va gundana dikevin orta Yanî dikevin di xeta îştîbak de û gundê Hane ye di orta xetê îştîbakê, orta Qesedê û Artêşa Niştimanî Sûriyeyê de eva gundana yanî gav bi gav tên şewitandin û kes nikane va vê arî vemirîne ji ber herdî alî yanî kî nêzîkî va erda dibe ewa dibe eva muaneta jî Milet dibîne ji ber îştîbakatê çê dibin di wir de yanî. Tiştê ku dibêje Qesed dibêje divê ev grûpên çekdar yê Artêşa Niştimanî Sûriyê ew ya ar ber dide erdê wa gundê derdora Ên Îsayê wa gundê di xeta îştîbak de lê li alî din grûpê çekdar ê ser ê niştimanî Artêşa Niştimanî Sûriyê ew jî dibêjin Qesed yanî di vir de ne xuya ye ku ku ar kî ar bera didê va erda ye. Lê tiştê herî girîng em bibêjin ê ku behiyê di hindirî vî va karê dibe ye ew milet û xwediyê erdê û feqîrê ku wa erdê xwe di wê di we derdora de ye. Tiştê Reqayê heta niha yanî tiştekî tevî yanî du car ar li hindirê ez li bajarê Reqayê yanî derdora bajarê Reqayê dibêjim. Bajarê Reqayê de yanî di sê caran ar çêbû lê gelekî hindik bûn xuya ye ne wek em bêjin yanî tiştekî bi qesid hatiye ew kirine. Lê miletê Reqayê niha haziretiyekê dikine. Yanî bi berî ku ez derbas bim bi xelkê Reqayê re ez gelek ew re axifîm. Xelkê Reqayê haziretiya xwe dike. Yanî ji bo ku erdê xwe biparêzin yanî ew traktor û traktora der dorê erda her erdekî xet li der dorê erda xistine ji ber ku erdek ar pê keve ar nege erdê dûn û ew çi tiştê ew ew pûş û tiştê li ber û ew Pêka wate gotina te xelkê sivîl amadekariyan dike da ku rûbirûyê agir bê eger hat û di dema pêş de xwedê neke bi dexlûdan bikeve. Par ji hemû aliyekî re xuya bû ku agir zêdî 50,000 hektarê çandiniyê Rojavayê Kurdistanê şewitand. Ti amadekarî ji re nehatine kirin, agirkujeyên îtfaî li wa di navçeyên ku agir pê diket nebûn. Niha amadekariyên ku têne kirin ji bo rûbirûbûna agir. Ji ber ku nerxê wê genim bi 225 leyran hatiye destnîşankirin, ez ê piştre vegerime serê. Lê ez dixwazim destpêkê amadekariya rûbirûbûna agir çi hatiye kirin ji aliyê rêveberiya PYD'ê ve? Yanî ê ku tiştê ez dibêjim ez dixwastim derbas bim li aliyê PYD'ê va re lê va tiştê ku ez dibêm va tişta gî ew çi kesê ku xwediyê erdan in yanî em bên aîlat û miletê li wir kesê li wir ew ya haziretiya xwe dike lê heta niha tiştê ku ji ber Ew bes ez dibêm ji alî îtfa de dibêjin em ê alîkariya we bikine. Tiştê di reqê de va ye. Ez dixwazim derbasî yanî her derê bim. Piştî wê re çi pirsê te hene ez ê bidim te yanî. Belê kirim ka. Di Girê Spî de em bibêjin. Girê Spî de di panzdehî mehê va meha çûyî de di sê cara di wê derê de gundê Serzûrî û li Faris ve herdî ar yanî bi erdê wir ketin lê îro cara didiya ye. Û cara didiyaye ku ji duhu de ji du roja de heya nava cara didiyaye ku ar pê dikeve û ew tiştê îştîbak li wir pir heye yanî ji orta Qesedê û û artêşa niştimaniyê Sûriyê de ji ber vî va tiştana yanî ew erdana gelek car tên şewitandin tevî kesk bûn jî bere yanî tiştê ku diketin ew yanî top û ewê ku diketin ji ber Yanî zirareke xwe heye lê niha ew topa, ew tiştê ku dikevin zirara xwe wê gelekî mezin be û gelek zirar dide wan miletê li wir e. Yanî taybetî miletê wir ez bi wan re ew bûm axifîm li ser va tiştê ku li wê derê dibe yanî hinek gelek milet heye hinek erd yanî vala mane erdê ku hatî çandine a niha milet yanî ku ar pê dikeve kes nikane nêzîkî wa erda jî bibe. Yanî û em bi gundê derdora Kefîfê jî yê ku rojava rojavayê gor ew ê rojavayê Girê Spî de Kefîfe jî ar pê dikeve. Lê ew gundana yanî ku di orta xeta îştîbak de her tim ar tê de tê ew kirin a lê yanî heta niha Tiştê ku arê gelekî mezin lê kevin wek sala berê heta niha hîn nexuyaye. Yanî ku em bibêjin kesnî li pê vê hene ew arana vê dikevine heta niha wê ji pê re wê beli bike ku li der dorê dinê a niha va tiştê ku dibe gişkî li netîca îştîbak û tiştê ku di orta qesedê û ewê de dibe ew arana tên Baş e Pêkal, pirsa min e. Em derbasî ko em derbasî Kobanê yanî di Kobanê de jî ez warê Kobanê jî bibêjim Kobanê tiştekî Rapora we re yanî ez ra ser rapora we jî dibêjim me rapora we dorî di ser di gunda de lê tiştê di Kobanê de dibe heta niha tiştekî wey ew tune yanî ew ew arana jî ne arekî em bêjin dikeve îtarekî em bên yanî kes mesek li pê heye na heta niha nexuyaye lê ji pê re wê tiştê pir beli bikin ka key Ar ku pir vê ket ew bû em ê behsa wî tiştî bikin yanî heta niha bira ew be yanî em bên tiştekî Kobanê de girîng tune ye. Li min min cihê gundê ew ê Ozcelî tenê ye ew tenê ar di wê derê ar ne hatibû vê ketin Ozcelî ew jî li ser orta Qesedê û ew ê fesil dike a Baş e Pîrkel Pîrkel amadekariyên rûbirûbûna agir. Pirsa xwe dubare bikim bo cara dû. Çi amadekarî têne kirin, amadekarî hatine kirin ku eger agir pê bikeve li her cihekî bê, zû rêveberiya PYD'ê bigihê de û nehêle ziyan bi navçeyên din bigihê? Niha gor yanî PYD dibêje divê haziretiya me gelekî ji we sala bîtir, sala çûyî bîtir haziretiya me heye ji ber ew tecrûba ku derbas bû em ê Hazretiyake gelekî mezin me jê re kiriye, lê wê arê û tiştê ku vê keve ji pê re tişt Xwedê bike jî tiştek nebe yanî, lê ku tiştê vê keve wê ji pê re bêli bike, wê xwî wê ji me re bêli bike ku heger hazretiyake mezin bi rastî heye lê tune ye, wê wê çaxê me re bêli bike ka kesê li pê kî ne Ji ber gava ku cara didiya, sala didiya de ar pê keve, PYD haziretiya xwe jê re tune be, wê hingê wê va tişta em ê pirsa vî tiştî bikine ji PYD, ji ber PYD wê wê cî îtîhamê be ji vê meseleyê re, ji ber ew zane ku kê îsal çi bibe, sala çûyî em bibêjin nizanbûn ti agahî li cem tune ku kar Pîrkal, daîm pirs, daîm pirs. Ew Tesîra, destnîşankirina nirx 225 leyre çi dengo di nava cotyarên wan navçeyên ku nihate behs kir Kobanê, Girê Spî wanakê dirust kiriye yanî ew çi dibêjin nerîna we li ser vê destnîşankirina nirx çi ye 225 leyre bo her kîloyek genim? Yanî ew milet bi gişkî bi şekil am dibên em ji tesîrê rastî ne razî ne lê ew zê bihabûnê dolar gelekî zirara xwe li ser milet heye gelekî zirara xwe li ser milet heye. Ez taybetî tişkî bibêjim yanî berî bi Bi du saeta min telefonek ji hevalekî xwe re ew kir yanî 50,000 dabû malekê jê re penêr çêke yanî em bên nimûne yanî penêr çêke ew 15 20 lîra berê bû penêr gerek 100 kîlo penêr dixwest qandî 50 hezarî dayekê ku kîloyê wê du hezarî û hesiband ku tiştê ku niha. Tesîra min wê 2500 be yanî her tişt bi vî şeklî tê muqarenekirin. Yanî ew bihabûna dolar gelekî zirar niha ku dolar wek berê li cihê xwe bisekiniya belkî yanî milet tişkî razî biya lê ku niha çiqasa tesîra bilind bibe jî milet jê ne razî ye ji ber dolar gelekî gelekî diherike divê ewê de û ji pê re divê ku hîn biherike. Ji bo vî hawiyê milet gelekî muanatê dibîne û tirsê milet pir in ji ser va tiştê ku dibe ye û pir milet heye yanî ditirsê ku siba hîro kanê nan bixwe siba nikanbe nan jî bixwe. Gelek spas ji bo çalakvan Pîrkal Kobanê ku tê bi me re.